Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro şeşê Tîrmehê 2025 Şemî Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Guhdarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. KCK ji ber wefata Muhsîn Salîh peyama sersaxiyê weşand. Peyama Hevserokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê bi vî rengî ye. Welatparêzê hêja Muhsîn Sali li Amediyê wefat kiriye. Em ji ber wefata wî gelekî xemgîn in. Muhsîn Salih ji malbateke welatparêz e. Ji bo welatparêziyê gelek xizmetên girîng kiriye. Li gel welatparêziyê her wiha xwedî li gel xizanan derdiket. Li gorî derfetên xwe alîkarî dida mirovên hewcedar. Lewma ji aliyê xelkê Amediyê ve dihat hezkirin. Bila serê malbat, zarok, dostên wî û xelkê Amediyê sax be. Ji bo rojnamevanên ku daxuyaniya gerîla bişopînin navnîşan hat eşkerekirin. Li ser banga Rêber Apo komek ji gerîla wê li Başûrê Kurdistanê daxuyaniyekê bide çapemeniyê û piştre çekên xwe îmha bikin. Bi navê Organîzasyona Amadekar a Koma Gerîla daxuyanî hat dayîn. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Daxuyaniya gerîla wê di demek nêz de pêk were. Ji bo rojnamevan û saziyên çapemeniyê yên dixwazin daxuyaniyê bişopînin, navnîşana akredîtasyonê hat eşkerekirin. Hemû saziyên çapemeniyê û rojnamevan li welêt û dervey welêt ên dixwazin daxuyaniya gerîla bişopînin di bi dagirtina formûlê bi dagirtina forûmê dikarin serî li organîzasyona amadekar bidin. Serlêdan wê bê nirxandin û ji xwediyê serlêdan re bê regandin ku hatiye akrîdetekirin yan na. YRK'ê nasnameya sê şehîdên HPJ'ê eşkere kir. Navenda Ragihandina YRK'ê bi daxuyaniyekê eşkere kir ku di sisiyê Tîrmeha 2024 an de sê hevrêyên wan li herêma Asos şehîd bûn. YRK'ê ji malbata şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Nehar Avcî bi nasnav Ararat Bawer li Mûşê ji dayik bûye. Dayik û bav Meryem Tahsîn di sala 2024 an de li Asosê şehîd bû. Sevda Kosen bi nasnav Stêra Sîser li Helebê ji dayik bûye. Dayik û bav Fatma Elî di sala 2024 an de li Asosê şehîd bû. Kejan Mûyzî bi nasnav Tara Hewram li Sinê ji dayik bûye. Dayik û bav Geşîn Behrûz di sala 2024 an de li Asosê şehîd bû. Hevrê gerîla Nehar Avcî di sala 1988 an de li bajarê Mûşê ji dayik bûye û nirxên civaka xwe mezin bûye. Piştî ku birayê wê di sala 1997 an de şehîd bû, di nava cîwanan de dest bi karê şoreşgerî dike. Di sala 2011 an de hate girtin, piştî derket di sala 2015 an de tevlî nava refên gerîla dibe. Piştî perwerdeya destpêkê li her kada berxwedanê têkoşînê dike. Hevrê gerîla Stêra Sîser di sala 1998 an de di nava malbateke welatparêz de li bajarê Helebê ji dayik dibe û bi nirxên civaka xwe tê mezinkirin. Di sala 2015 an de tevlî nava refên hêzên Rojava dibe. Piştî demekê derbasê Herêmên Parastina Medya dibe û li her kada berxwedanê têkoşînê dike. Hevrê gerîla Tara Hewram jî li bajarê Sine yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayik dibe û bi nirxên civaka xwe mezin dibe. Di sala 2021 de berê xwe dida nava refên gerîla. Piştî perwerdeya destpêkê li her kada berxwedanê têkoşînê dike. Her wiha her sê hevalên me di sisiyê Tîrmeha 2024 an de li Çiyayê Asosê dema li ser erka xwe bûn gane asta şehadetê. Girtiyê nehatî tedawîkirin çavê xwe winda kir. Li Girtîgeha Tîpa T a Tokatê zêdetirî salekê girtiyan nabin nexweşxaneyê. Girtiyên ku mafê wan ê tedawiyê tê astengkirin rewşa wan roj bi roj girantir dibe. Rêveberiya girtîgehê cezayê dîsîplînê dide girtiyan. Girtiyê nexweş ê 70 salî Ömer Yaman ji ber van sepanan nekarî tedawiya kataraktê bibe. Her wiha çavê wî yê çepê êdî nabîne. Yaman di hevdîtina bi parêzerê xwe re de got, ev şeş meh in tedawî nabe û êdî çavê wî nabîne. Li gel kataraktê her wiha nexweşiyên Yaman ên wekî hîpertansiyon, tansiyona çav, enfeksiyona ciyê destavê û her wiha hene. Rewşa tenduristiyê ya Yaman her ku diçe girantir dibe. Li Amedê komxebata ciwanan tê lidarxistin. Meclîsa Ciwanan a Dem Partiyê li Amedê komxebat lidarxist. Gelek siyasetmedar û ciwan beşdarî komxebatê bûn. Beriya destpêkirina komxebatê ciwanan li ber stranan govend gerandin. Piştî rê Rêzgirtinê sînevîzyonek li ser karên Meclîsa Ciwanan hat weşandin. Di komxebatê de Serokê Bajarê Amedê yê HP'ê Vedat Aydin jî hate bîranîn. Endamê Desteya Rêvebir a Meclîsa Ciwanan a dem Partiyê Ömer Görünek bal kişand ser banga Rêber Apo û got, Ciwan wê ji avakirina civaka demokratîk re pêşengiyê bikin. Di komxebatê de li ser mijarên cuda gelek nîqaş tên lidarxistin. Çeteyên dewleta Tirk îşkence li kalekî kirin. Çeteyên di bin rêveberiya dewleta Tirk li li gundê Çiyê yê Reco ya dagirkirî êşkence li Berdî Elî yê 70 salî kirin. Ev bûyer dema kalemêr erebeya xwe li ser riya navbera gundê xwe çûye û gundê Dikê yên girêdayî bajarê Reco diajot pêk hat. Çeteyan bi motosîklêtê rêya wî qut kirin û bêyî tu sedeman li Kalemêr xistin. Girêdayî mijarê çavkaniyekî ji nexweşxaneyek bajêr diyar kir ku piştî şikestin û birînên di laşê wî de Kalemêr bi awayekî lezgîn rakirin nexweşxaneyê. Li gorî şahîd û xizmên wî êrişkar bi êrişên fîzîkî û gotinên xirab Bes nedîtin ji wê zêdetir erebeya wî ya Mazda û pereyê wî dizîn. Ev sûc dikeve çarçoveya rêzebinpêkirinên sîstematîk ku çeteyên dewleta Tirk bajarê Efrînê ji sala 2018 ve pêk tînin. Li hemberî van sûcan bêdengiyeke navneteweyî ya fikar û paşguhkirina rêxistinên mafên mirovan jî heye. Jinên Başûr, Pêwîst e jin li ser çareseriya aştiyane bi bandor bin. Doh li hola Pirtûkxaneya Tewar ya Silêmaniyê Platforma Yekitiya Neteweyî ya Jinên Kurd Başûrê Kurdistanê hat lidarxistin. Di derbarê girîngiya ragihandina platformê de endama platformê ji ajansa Raqfîn. Şeyda Marûf di destpêka axaftina xwe de wiha got, Armanca me lidarxistina konferansa jinan e. Ev platform wê kar li ser mijarên jinan û neteweyî bikin. Lê mijarên jinan û çareserkirina pirsgirêkên wan wê di pileya yekem de be. Her wiha mijarên aştiyê jî dê yek ji karên din ên girîng yên platformê be. Bi vê armancê em dixwazin yekitiya jinan ji bo aştiyê çêkin da ku êdî cudakarî nemîne. Bexel, sebir, pençewînî jî li ser yekrêziya aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê axifî û got, Li Başûrê Kurdistanê yekrêzî û piştgirî kêm e. Pêwîst e nûnerên jin ên hemû aliyên siyasî amade bin ku bikarin rewşa Kurdistanê ber bi qonaxeke baştir ve bibin. Dewleta Tirk qedexeya li ser balafirxaneya Silêmaniyê sê mehan dirêj kir. Wezareta Karê Derve yê Tirkiyê ji sisiyê Nîsana 2023 ve çûn û hatina balafiran ya balafirgeha Silêmaniyê qedexe kiriye. Dewleta dagirker bi caran e ku vê biryarê dirêj dike. Dewleta Tirk di şeşê meha çile ya sala 2025 an de biryar da ku qedexe heta şeş mehan heta şeşê tîrmeha sala 2025 an dirêj bike. Herî dawî doh careke din ev biryara dijminane sê mehên din dirêj kir û çûn û hatina balafiran qedexe kir. Dosya hinardina neftê li gel Sûdaniyê em li benda îmzekirina wê ne. Berdevkê Komeleya Pîşesaziya Neftê ya Kurdistanê Apikur Miles Gaggins di derbarê hilbirîna nefta Herêma Kurdistanê de ji medya navxweyî re agahî belav kir. Gaggins wiha dibêje, Şert û daxwazên me nehatin guhertin. Daxwaza me wek yên berê ne. Daxwaza sereke ya Apikur ew e ku were piştrastkirin ku Para darayî ya kampanyayan kompanyayan were dayîn. Her wiha şert û mercên wan ên aborî û bazirganî bên parastin. Di 25 ê Adara sala 2023 an de Dadgeha Navneteweyî biryara li ser dosyeya Iraqê ku di sala 2014 an de dijî Tirkiyê vekiribû da. Dadgehê di berjewendiyên Iraqê de biryar da û ragihand ku hilberîna neftê were rawestandin. Piştî biryarê jî hilbirîna nefta xam ya Herêma Kurdistanê hatibû sekinandin. Qeyrana avê dê bandorên jîngehî, aborî û heta civakî jî bike. Dewleta Tirk a dagirker ava çemê Dîcle bi rêya bendava Ilisû, ava çemê Firatê jî bi bendava Atatürk li ser xaka Iraqê de digre. Ji ber vê siyaseta dewleta Tirk bi milyonan kes li nava xaka Iraqê bi pirsgirêka bê aviyê re rû bi rû mane. Pisporê avê Adil Muxtar têkildarî mijarê axivî. Muxtar di axaftina xwe de wiha dibêje. Iraq bi hişkesaliyeke rastîn û kujer re rû bi rû ye. Vê welatê me xistiye nava welatên di bin metirsiya tîbûnê de. Ev tê vê wateyê ku em di qonaxeke dijwar de ne. Ji bo çareseriya vê qeyranê ti tedbîr nehatine girtin. Ji bo pêşîgirtina êrişên Tirkiyê ti çareseriyek peyda nekiriye. Dê ba dê bêavî piraniya mirovan neçar bike ku ji gundan koçberî bajaran bibin. Iraq niha di serdemeke herî dijwar a kêmbûna avê de ye. Hêjayî gotinê ye ku ji ber girtina para ava Iraqê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve, çavkaniyên avê yên gelek gundên başûr û navenda Iraqê ziha bûne. Her wiha ev yek jî bûye sedem ku bi sedan malbat ji gundan koçî bajarên Iraqê bikin. Milyarder Musk ku têkiliya wî bi Trump re xirab bû partiyek ava kir. Serkarê Tesla û SpaceX Elon Musk li ser hesabê xwe yê X'ê ragihand ku wî Partiya Amerîka ava kiriye. Musk li dijî pêşnûme qanûna budçeyê ku deynê giştî zêde dikir derket û soz dabû ku eger pêşnûmeqanûn were pejirandin wê partiyekê ava bike. Musk soza xwe anî cîh û partiya xwe ava kir. Li gorî anketa ku di çarê tîrmehê de bi milyonek û 200,000 kesî re hatiye amadekirin, partiya Musk 65% deng girtiye. Musk jî got, Hûn partiyeke siyasî ya nû bi rêjeya 50% dixwazin û hûn ê wê bistînin. Musk sîstema heyî ji ber îsraf û gendeliyê rexne kir û got demokrasî tune ye. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyê xwe ta careke din dem baş.